Niha di derbarê vegera bi ewle de taybet mêvanek me re amade ye, ew jî Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê. Birêz Mihemed dema te xweş be. Ev demek e hûn kar û xebatekî baş ji bo vegera koçberên Serêkaniyê didin meşandin. Destpêkê em ji civîna doh ku we bi Fermandarê Giştî yê Asayîşê re Siyamend Efrîne re hat çêkirin ku bi Komîteya Koçberên Serêkaniyê û Meclisa Serêkaniyê û hem jî yên kampan re civîn hate çêkirin. Di vê çarçoveyê îro jî civîn ji xwe dewam dikirin. Di civînê de we daxwazê xwe çawa anî ziman? Belê dema te û hemû temaşevanê Ronahî TV spas ji bo derfeta me ji bo mijara koçberên Serêkaniyê guftugo bikin. Yanî yek ez dixwazim bibêjim ev civîna ku do di navbera me û heval Siyamed Efrînî cîgerê berpirsê ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê li kampa Serêkanî hate lidarxistin ji bo pêkanîna peymana lihevkirina ya ku 29ê Çileyê de di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî de pêk hatî di nava wan peymanê de yek ji wan xalê sereke ku hemû koçber bê şert û merc bê ku em bibêjin zirar bi awayekî ewle vegerin cih û warê xwe. Li ser vê esasê gav bi gav hatin kirin. We jî got yanî ji bo koçberên Efrînê gelek gav hatin avêtin, gelek em bêjin yanî grûpa siyem li gorî ku têne texmînkirin wê sibe jî berî xwe bidin Efrînê. Di nav de jî mijara Serêkaniyê û ku xelkên wê xistine nîqaşê de. Em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê li ser daxwaza hevalê Siyamed ku dixwast Komîta Koçberê Serêkaniyê re bibîne ji ber ku em wekî komîte yekser berpirsê vê dosya koçberên Serêkaniyê ne, me civîn li kampa Serêkaniyê darxist. Di civînê de rastî mersele ka weke komîte wekî xelkê Serêkaniyê çi daxwazê me hene. Em çi difikirin û di heman demê de hêzên ewlekariya hundirîn a Hesekê ew çi difikirin yanî. Yanî bi giştî ez dixwazim bêjim di civînê de nerînê me her du aliyan yek bû yanî ev meseleya ku derxistina ev komên çekdar di civînê de hate nîqaşkirin. Yanî ne mimkun e em behsa veke ewle bikin û ev komên çekdar hîn jî li serê kaniyê ne, hîn jî gefan li xelkê serê kaniyê dixin, hîn jî em bibêjin kiryarên nehiqûqî li hundir serê kaniyê weke dizî, talanî, şewat, gelek karên dervey em bêjin yasayên navdewletî di hundir serê kaniyê de dikin. Bi hebûna van komên çekdar yek serê kaniyê jî nikane vegere. Ev weke nîqaşekî pir sereke ji bo ev mijara hate nîqaşkirin. Alî dinê jî hêz yanî hevalê Siyamed ji xwe ew yekê got bû em jî weke hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê ji bo ewlehiya bajarê serê kanî hemû berpirsyarê wê herêmê ne. Yanî serê kanî ji ber ku em jî zanin û temaşevanê Ronahî TV jî zane serê kaniyê weke him erdnîgarî him jî aliyê îdarî ve rêveberiyê ve bi parêzgeha Hesekê ve girêda. Yanî çi qerar çi biryar derheqê parêzgeha Hesekê bê girtin dibe ku serê kanî jî bigire nava xwe. Çi hêzên parastinê li parêzgeha Hesekê hebin dibe ku hêz li hundir serê kaniyê jî hebin. Yanî Ji bo wê jî ev yek gelekî bi şêwayekî zelal ji me re got ku berpirsiyartiya parastina serê kaniyê, herêma serê kaniyê wê ji hêzên ewlekariya hundirîn wê bê kirine. Wan jî got ku asayîşa serê kaniyê wê ji xelkê serê kaniyê be yanî. Ne mumkun e wê bê qebûlkirin yekî ji Idlibê be, yekî ji Der'a be, yekî ji Humus be werê serê kaniyê birêve bibe û li hemberî xelkê sivîl binpêkirina pêk bîne. Ji bo wê jî got em wekî hêzên Asayîşê me navê lîsteyê xwe endamê xwe ra kirine ji bo ku parastina hundir serê kaniyê bikin rakirine ji pêwîndar a Şamê re. Ev mijar kirin. Xala duyem jî ew malbatên komên çekdar li wê dekê ne. Hinek malbat hûn dizanin yanî do di encamê yanî me li Hesekê civîna me li gel em bêjin hevalê Siyamend hebû di heman wextê wê jî Civînek di hundir serê kaniyê bi berpirsên hikûmeta Sûriyeyê li hundir serê kaniyê bi wan kesên ku hundir kaniyê malên ku bi cih bûne, talan kirine, dizîne bi wan re civînek li navenda çand û huner a serê kaniyê li dar xistibû, xwe wan guhdar bikin. Me dît di civîna wan de jî rastî jî hinek hatin xwarin, li xelkê hatin xwarin. Qebûl nakin ku li serê kaniyê derkevin. Dixwazin ku vegerin Hesekê bi çekê xwe, bi silehê xwe vegerin Hesekê. Yanî ev yek jî ne mumkun e yanî ji bo serê yanî ne mumkun e ku. Pêşî em bêjin evên ku hundir serê kanî dagir kirine vegerin Hesekê yanî. Belê ji xwe doh piştî civîna we me dî jî komekî çekdar gelekî hindik bûn jî derketin nerazîbûnên xwe nîşan da. Ev jî di rakandinê de hate xuyakirin dîmenê wan de lê em bibînin îro ev vegera bi ewleya koçberan di peymana di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de hatibû pêkanîn û ji xwe kar û xebat ji aliyê her du aliyan be ji bo vegera koçberan têye kirin. Bi vî awayî helwesteke bi vî rengî derketin çi dide diyarkirin ku dewleta ango hikûmeta demkî bi çi awayî nêzîkî vê mijarê dibe, divê bi çi awayî jî gavan bavêje ji bo ku karibe van komên çekdar ji serê kaniyê derxîne? Yanî ez dibêm yanî ji bo me wekî komîte wekî nenuhe me bawer dikir û texmînê me jî hene ku evên ku hundir serê kaniyê Dagirkirine wê zû zû serê kanî dernekevine wê gefan jî li me bixwin. Ji min yekê bêjin evên ku hundir serê kanî dagir kirine yenê tê de mane heta niha. Ez rast rast em piraniya kes ji wan nas dikin. Hemû DAIŞî bûn. Hemû ku li Hesekê şerê şerê li vêrekê bi DAIŞê re bû hundir serê kaniyê ne yanî li vêrekê qet tiştek tune bûn jiyan bikirane çûne nava mal û milkê xelkê mey serê kaniyê li ser zeviyên wan çandîniya xwe dikin, di malên wan de dixwin û vedixwin hemû tiştî gelê wê çawa qebûl bikine wê wê ji wê dekê ji xêra ku tê de ne wê werin cihê xwe yê berê yanî ev yek yanî wekî xelk wekî komîte ma bawer dikir bi şekî vî rengî derbikevin yanî ji ber ku ez wê dixwazim bêjim hikûmeta Sûriyê her çendî me tim ser ragihandinê de digot ku Hikûmeta Sûrî heta vê kêliya hanê de jî li hundir serê kanî bi temamî kontrola wê tune ye. Yanî hîn jî ew komên çekdar, hîn jî gelek kesên ku serê kanî birêve dibin fermana xwe, têkiliyên xwe bi dewleta Tirkiyeyê re heye. Destê dewleta Tirkiyeyê di van xwepêşandanên li serê kaniyê çêdibin hene. Destê dewleta Tirkiyeyê li ser van gefên ku li hemberî Kurdan têne xwarin hene yanî. Yanî hikûmeta Sûrî dor wê re kê bûn û dîtin yanî hema Hema bû êrîşî şandin hikûmetê bikira li gorî ku me dîtin jî di dîmenan de jî hatin diyarkirin. Ji bona wê me hesabê vî rengê kirin jî lê ji hikûmetê tê xwestin bi nermî nêzik nebe, helwestekî wê zelal hebe. Madem hikûmeta Sûriyê dibêje hemû cografya Sûriyê, hemû erdnigariya Sûriyê di bin serweriya wê de ye û yekbûna axa Sûriyê ji bo wê girîng e, û vegera xelkê koçberan bi giştî jî ji bo dosyekê girîng e, dibe ku vê mijarê bi zext li hemberî van çekdarên ku hundir serê kaniyê ne, yanî di dîmenan de we dît temaşevan jî yanî rastî jî yanî tu eleqa wan mirovî bi hev re tune ne, naşebihên însan e yanî bi heta tişta ku mirov matmayî dimîne jê ecêmayî dimîne çi ye ku heft salên mala te dagir kirine, heft salên cihê te dagir kiriye, li ser mal û milkê te ye û ser de jî tawîza ji hikûmeta Sûriyê dixwaze. Gelo em ê wekî Serêkanî, xelkê Serêkanî em ê çi bêjin? Heft salên di nava koçberiyê de em bûn. Heft salên yê nava zor û zehmetiyê de dîtin em in. Zarokên me di kampa de hatin şewitandin, cinazeyê zarokên me di nava wa şewatên ku li kampa wa Şukanî di sala 2022 de çêbû em in yê ku ewxa zor û zehmetî me dît. Pêwîst e ku îro em Zekî ji hikûmeta Sûriyê bixwazin. Ne ev kesên ku xaniyê me dagir kirine, gefan li me dixwin. Kesên vî rengê hanê cihê wan ne ku wan vegerîn, cihê wan rastî jî heger heger rast mirov behsa edaletekî bike, heger mirov rast behsa dadweriyekê bike, ev ên kesên vî rengî pêwîst e ku berê wan bidin zindanan û û hesab ji wan bixwazin ev heft salên we hundir serê kaniyê de we talan kir, dizî kir. Serê kaniyê ez dixwazim wê bêjim. Serê kaniyê beriya ku em jê derkevin, Beriya dagirkirin rastî jî wekî buhiştekê bû. Bajarekî bi temamî hemû him xweşbûna wê, him xizmetguzariya wê, him xelkê wê bi hev re jiyan dikirin. Di herêma Cizîrê de ez ne mumkun e ez bêjim bajarekî wekî Serêkanî ew xweşbûna xwe hebû. Lê anha tu herî binir Serêkanî weke sehrayê ye. Yanî hemû tişt talan e, hemû tişt wêran e, hemû tişt xirab kirine. Heft sal in destê xwe nedane avahiyekê ku çê bikin. Bi berava ji wê temamî xerab kirine. Ji wê jî hikûmeta Sûriyê pêwîst e bi cidî heger xwe wekî hikûmet dibîne, heger xwe wekî berpirsên hemû xelkê Sûriyê bê ku ferq û cudabûnê têxe navbera pêkhatiyan, vê dosya koçberan weke dosyekî sereke têxe pêşiya xwe û bi cidî muamele vê meseleyê bike. Ne meselekê hema bêje rojane dosya em bêjin paş bixîne. Belê. Niha te jî da diyarkirin ji xwe kesên ku dixwazin derkevin jî malan xera dikin. Malê van koçberan xera dikin, wêran dikin, deriyan didizin, şibaka didizin, keblê kehrebê heta ji wan aflite. Ew jî didizin, dixwazin wan koçberan hem berî ku veger mal û milkên xwe jî hemû bîranînên wan jî ji wan re tune bikin, bêjin ha. Em derketin jî me bîranînê we ji we re tune kirin. Ji bo vê divê ev kesên govan kirin û sûcên derexlaqî dikin, dijî mirovahiyê dikin çawa werin cezakirin ji aliyê hikûmeta demkî ve? Yani te dît ana hikûmeta demkî a Sûriyê car carna vê meseleyê nîqaş dikin yanî tişta ku li Swêda li hemberî Druza pêk anîn gotin ku em ê bidin dadgehê û hikûmeteke întîqalî em çê dikin û kesên me serê şopandin hebûn yanî him jî li berava Sûriyê sahila Sûriyê li hemberî Elawiyan pêk anîn. Ez dixwazim bêjim em wekî koçberê serê kanî beriya ku ev binpêkirin li van herêman pêk were li Serêkanî pêk hat li Efrînê pêk hatine yanî heman heman kes in dibe ku di wan demê hanê de dema rejîma Sûriyê de pêk rejîma Be'es pêk hatiye lê îro heman kes in heman şêwaz in heman reng in tenê navê xwe guhertine û li hember Serêkaniyê xelkê wê sûc kirine yani ez vê yekê dibêjim. Kesê qatilê Hevrîn Xelef be, kesê qatilê bi dehan zarokên me yê sivîl be, wê çawa di hundir serê kanî de jiyan bikin, ez wê em ê çawa rûyê hevdu binerne yanî yanî ê ku mala min pêşiya çavê min şewitandin, yê ku mala min bi temamî xirab kirine ez ê çawa van kesana em ê jiyan bikin? Ew ê hanê wê çawa bê ku bê dazirandin berê xwe bide cihê xwe mafê xwe yanî heger rast jî ez dibêjim hikûmeta Sûriyê û bixwaze Ba nav me de bide avakirin ku em baweriya xwe bi vê hikûmetê bînin, dibe berî her kesî vê mijara hanê di aliyê hiqûqî bişopîne, van kesan bihasibîne. Ev kesên hanê cihê wan dadgeh e, cihê wan zindan e, ne cihê wan ku em bibêjin li wan guhdar bikin û ji bo xatirê ku wan razî bikin, ji bo xatirê ku wan rê ji wan re vekin, berê wan bidin malê wan yanî. Ji bo yanî ser heqê me jî hîn ew ne razî ne ji cihê me derkevin yanî. Ji bo wê jî hikûmeta Sûriyê dibe ji wê hestiyariya xwe derkeve. Dibe cidî vê meselê muamele bike û van kesane derxîne. Yani em wekî komîteya koçberê serê kaniyê me ji hikûmeta Sûriyê re jî gotiye ev dosya heger cidî dişopîne dişopîne naşopîne ev mele ev dosya serê kaniyê bi UN re jî hatiye nîqaşkirin ji bo dezgehên mirovahî ji bo berpirsên mafên mafên însan re jî Me ji bo wan parve kiriye yanî bira nebêjin ev binpêkirin hêndir serê kanîne pêk anînê wê weke ku tiştek nebûye wê wê hemû tişt bi dû me em ê bihêlûn herin na her em ê dû doza xwe bine her em ê dû mafê xwe bine lê anha mijara me sereke ev e ku ev grûp derkevin û îro jî ez dixwazim wê jî bêjim te jî di destpêkê de gotin yanî îro xaso civînek ew şanda ku dol serê kaniyê bi wan kesan re civiyan îro hatin hes ji bo ku encamê wê civînê parêzgehê Hesekî de wekî komîte jî bi me re yanî li gorî plan hebû ku bi me re jî rûniştane lê heta niha li gorî bernameyê wan civîn hatiye paşxistine ji bo ku rewşa serêkanî bi giştî me re parve bikirin û şêwayê vegera xelkê wê bi çi rengî be daxwazên me çawa ne hemû dosya em şopînin hikûmeta Sûriyê em ê têxin cidiyetekê ku li hemberî vê dosyê kar bike jî zane. Ev serê sal û nîveke ev hikûmeta demkî hatiye ser Sûriyê yani çi şêwayê hatiye alîkarî tevde naxwazin wê wê bijara lê heger dixwaze rûyê xwe heger dixwaze dosya xwe dewletî bihêz bike dibe ku mesela koçberan bi giştî jî ne tenê koçberê Serêkaniyê koçberên Efrînê koçber Koçberên Girê Spî û koçberên ku em bêjin li Şehba û Şêx Mexsûd ev deverên han bi cidî van mijaran bigerîne û ewle dibe garanter hebin ku rastî jî ku demanekî ku tu kes êrîş li van kesên sivîl nekin dema ku vedigerin malên xwe. Belê. Niha em behsa êş û azarên koçberên Serêkaniyê bikin taybet di salên koçberiyê de di nava kampan de. Gelek êş dîtin. Me herî dawî jî dî ji ber baran û lehiya herî dawî êdî konê koçberiyê di nava baranê de mabûn. Yanî gihaşt astekê koçber bi xwe dibêjin êdî em nema tehmûl dikin di nava van konê koçberiyê em dixwazin vegerin cih û warên xwe. Ji bo vêna di van salên koçberiyê de êşekî çawa koçberên Serêkaniyê kişandin, hêviyekî çawa li benda vegera bi ewle bûn, berxwedanekî çawa didan meşandin? Yanî rastî jî 2019 heta niha heta roja îro tekoşîna ku gelê me Serêkaniyê da ji bona ku dûrî Serêkaniyê nekevin, ji bona ku her tim her wext bi dosya vegera xwe têxine nîqaşê de bê navber rastî jî gelê me ji zarokan bigire hetanî pîremêran kar pir mezin kir. Yanî we dîtin jî Ronahî TV jî her gav li kêlek xelkê me Serêkaniyê bû mijara Serêkaniyê dişop. Yanî zivistanê lehiya ku îsal bi ser xelkê. xelkê me de hatî, barana ku îsal bi ser xelkê hatî, karîset li hemberî xelkê me kanî pêk hat. Havînê jî ewqasî germahî, pêlên germahî li bajarê Hesekê heye, qutbûna avê, xizmetên tenduristiyê, xizmetên perwerdê, her salên êş û zehmetiya dibin. Binen ez dixwazim vê yekê bêjim. Ev di wêneya du min ev zarokên ku ana ê serê kaniyê ne, cihê wan ne li kamp ne li ku li kona rûnin, cihê wan ne li ku li kampan bin. Cihê wan wan xwendin e, cihê wan awayekî wilehî jî dikin. Çi sûc wan îro wan malê wan hemû hatine dagirkirin û ev dagirkerî rê nadin ku va zarokana vegerin bajarê yanî rê nadin ku ev zarok xwe bibînin yanî ji bona wê jî yanî zehmet kişand lê ji bona serê kaniyê ji bona vegereke bi rûmet hîn jî çi bê xwestin wekî xelkê semê bikine yanî me dema ku em serê kaniyê derketin Me got em jiyaneke bê rûmet di hundir serê kaniyê de di bin sîwana van çekdaran de di bin sîwana dewleta Tirkiyê de û ji niha û şinde jî em wê qebûl nakin. Yanî ne ku em îsal bibin ji hikûmet û ev rewşa Rojava hatiye guhertin û em ê henûz pêyê xwe li hemberî van hikûmeta bitawînin ev çekdar Gotina na, bira tu kes vê nexin bala xwe û qet jî tê de nefikirin. Her me dema ji serê kaniyê em derketin me zanibû em ê zor û zehmetiya bikişînin. Em ê germahiya havînê tehmûl bikine, em ê zivistana û serma û di bin çadira de tehmûl bikine. Lê me negot ku em ê herin di bin sîwana van çekdaran de, bin rehma van çekdaran de ku li pêşiya me tecawizê em bêjin li me bikin, tecawizên muqedesatê me bikin, alên me, sembolên me bikin, em ê xwe bêdeng bikin. Ji bo wê jî evana hemû jî me dan pêşa xwe me ji bo van jiyana hanê me di nava konan de, nava zor û zehmetiye de derbas kir, ji bo ku îro em vegerînin. Xelkê Serê Kaniyê xelkekî rastî jî ez dema behsa Serê Kaniyê dikim ji ber ku ma dosya mijar ser Serê Kaniyê ye, hemberî me xelkên Efrînê em ji bîr nakin, xelkên Girê Spî em ji bîr nakin, hemû xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê rastî jî di van salên dawiyê de li kêlek van koçberan bûn, li kêlek xelkê me bûn ku îro ro em bi rûmet vegerin bajarê xwe. Ji bo wê jî ez dibêjim yanî Serê Kaniyê, xelkê Serê Kaniyê layiqê ku rastî jî bi awayekî bi rûmet, bi awayekî azad, bi awayekî ku ev heft salî di nava çadiran de jiyan kirin ku agir di çadirê wan de bê ketin ku bedenê wan hatin şewitandin, bedenê zarokên wan hatin şewitandin, ji me ku îro bi awayekî rûmet vekirin bajarê Serê Kaniyê, ji bona me jî ew ew daxwe doza me destpêkê ku me gotî dera bi ewle mafê rewa ye bi rûmet çi dibe bila bibe bedelê wê çi dibe bila bibe em ê bidine yanî ji bo wê jî heta niha mayîna me di van kampa de ji bo ku em bi awayekî rûmet vegerin nava serê kaniyê. Belê. Niha ji xwe kar û xebateke bê hempa hem ji aliyê rêveberiya xweser jî ji dema dagirkirina Serê Kaniyê û Efrînê heta roja dawî jî hem rêveberên Rojavayê Kurdistanê hem rêveberiya xweser karekî û xebatekî mezin da meşandin ji bo vê vegera bi ewle. Herî dawî jî peymanek navbera Qesedê û hikûmeta demkî de hate îmzekirin. Xalên sereke yên di vê peymanê de jî vegera bi ewleya koçberan bû. Ji bo we weke hem Komîteya Koçberên Serêkaniyê hem jî wek koçberên Serêkaniyê û ji bo we ev xala han taybet girîngiyayê bi çi awayî tê û ev peyman pêkanîna wê jî wê aramiyekî çawa bîne herêmê? Yanî bin ez dixwazim vê bêjim derengmayînek pir çêbû. Ev derengmayîna jî ku em dibînin jî ji alî hikûmeta Sûriya demkî pêk tê. Ji ber ku hikûmeta Sûriya demkî ne tenê em bêjin di xala vegera koçberan de pir wisa sistayî pê digire, pir lez nake yanî. Heta di mijarên esîra de, heta di mijarên gelekê cuda yên Rojavayê Kurdistanê de ti bin yanî ti em bêjin heta niha karekî ku hikûmeta Sûriya demkî li ser erdê pêk aniye ku pabendiya xwe ji bo rêkeftinê pêk bîne me nedîtiye. Çima ez dixwazim bêjim? Bizanin heta niha piştî rêkeftina 29 Çileyê de 40 serêkaniyê kirin. Li gorî rêkeftina ku dibêjin ku pêwîst e hemû herêmên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê xelkê wê ve bêne kirin. Gelo çawa tu îro mudîrê mentiqa a serêkaniyê tu eyar dikî yekî ku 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 qet li serêkaniyê rû neniştiye, yekî ku qet xelkê serêkaniyê nas nake, çawa tu wê yekê eyar dikî? Çawa îro tu li Kobanê kesan tu eyar dikî, tu deverê din ê tu eyar dikî, ne gorî rêkeftina 29 Çileyê de. Ji bo me wê jî me tiştê werê ji hikûmeta Sûriyê tu hêviyê me tune ne wekî xelkê Serêkaniyê. Lê carna hinek gavan ku hikûmeta Sûriyê davêje ew mecbûrî ye bavêje. Neçar e ku vê gavan bavêje. Heger van gavan navêje jî wê êdî ji nav dewletî de çi bêje yanî tu dosya tu xaş dinê tune bê dilê we ana gelo ez ma qey hikûmeta Sûriyê. Bi kêfa xwe ye yani bi daxwaza dilê wê ye ku koçberî Serêkaniyê ne bi daxwaza wê ye ne bi kêfa wê ye. Ev yek ji ber zextên rêveberiya xweser, ji ber zextên hêzên Sûriya Demokratîk, ku fermandariya Sûriya Demokratîk hikûmeta Sûriyê danî ev dosya bû koçber vegerîn yanî ne bi dilê we ye û wê ne bi dilê wan be yanî anha dihate diyarkirin pêwîst bû ku beriya mehekê riya Serêkaniyê bihate vekirin. Çima heta niha riya Serêkaniyê nehate vekirin beriya ku ez tevlî bibim jî amadekarî hebûn ku rêya Serêkaniyê û yanî riya ku Til Temir û Serêkaniyê bê vekirin jî wekî nûçe lezgîn da ku rê hatiye vekirina yanî ji wê jî riyên din ê pêwîst e ku vekin yanî hiceta nebînin yanî xelk êdî zehmetî dixwaze vegere yanî heft sal zor zehmetî de çima wê sistahiya dikin tişt biçûk re mijûl dibin. Dikanin biçin ta çê dikin, ta bi Îsraîlê re dikin, gelek tiştê dinê re dikin lê ne ne mustehid in ku bên koçberê serê kaniyê re rûnin û daxwazê me guhdar bikin yani. Çima yani ev ev şanda ku îro hatî Hesekê wekî komîta serê kaniyê wekî serê kaniyê em li ku bihata me nîqaşê xwe pê re bikirin me bigota şertê me jî me yani dibe tu wekî hikûmet va yekane pêk bînî bêyî ku tu em bibê dudilî nîqaşa de. Ji wê jî me dîtin yanî qaş û gotin hinek kar pêşiya wan çêbûye. Lê em dibêjin yanî hinek daxwazê me hene ev daxwazê me çi dibe bila be em jê venakişin. Ji meselaya tawîda li hemberî xelkê serê kanî dibe hikûmeta Sûriyê bide. Çimkî ew berpirsiyar e heta niha ev serê çend salên dawiyê li serê kanî çiqas binpêkirin kirine, binpêkirin binpêkirin pêk anîne ew berpirsiyar in yanî. Ji ber ku van kesên ev grûpên çekdar bi rê ve dibin îro ro li Hema bûne berpirsiyar, li Dêre Zorê bûne berpirsiyar yanî. Ji dê ve ku wan hesab ji wan bixwaze hemû ritbe dana wan wan bilind kirin yanî. Ji bo wî jî em dibêjin yanî ev rêkeftina hanê ji bo koçberan tişekî gavekî gelekî baş e lê dema ku hikûmeta Sûriyê vê rêkeftina bi temamî li serê kanî bicî bîne. Me dîtin xelkê me serê Efrînê vegeriyan Lê binpêkirin heta niha li hemberî xelkê me yê Efrînê çêdibin. Do hîna du ciwanên Kurd li Efrînê hatin revandin yanî ji van grûpên ev çekdarên hanê. Ji hikûmeta Sûriyê bi dosya temî Serêkaniyê heta jî ez dixwazim bêjim heta niha Sûriyê Serêkaniyê qerar e. Heger tu gavan bavêje dibe îstişariya xwe bi Tirkiyeyê bike. Şêwiriya xwe bi Tirkiyeyê dike ez ê çawa bikim, ez ê çi nekim, heger Tirkiye jê bêje vî karî bike dike. Ji xincî wê jî nake. Ji ber ku hemû kesên ku ana li Tirkiye yanî hindir serê kanî biribin yên ku weke îna wan hikûmeta Sûriye a demkî jî pêk anîn rasta rast perwerdeyên xwe li Tirkiyê dîtine. Li li Tirkiyê perwerde dîtine, bi Tirkiyê re yanî dostên Tirkiyê ne beriya ku bibin dostên hikûmeta Sûriyê yanî. Ji wê jî dibe hikûmeta Sûriye di rêkeftina 29 çileyê de çawa gotiye hemû koçber vegerin dibe dosya melefa serê kaniyê jî bi temamî têxe destê xwe û wê wê yekê jî bi parêzgeha Hesekê ve bide girêdan. Çi eleqa Tirkiye heye ku mudaxeleyê serê kaniyê bike? Em em coğrafiya serê kaniyê, erdnîgariya serê kaniyê bi Hesekê ve dibe hemû tiştê xwe bi Hesekê ve pê girêdan. Yani çênabe em bêjin vegerekî yani ana vegera hikûmeta Sûriyê behsê dike ne li gorî dilê me ye, gorî daxwaza me ye. Em îro xwedî maf in, em xwedî doz in. Em xwedî em ewqas zor û zehmetî me. Em ê şert û mercê me hene, daxwazên me hene ji vê hikûmeta hanê û mecbûr e ku van daxwazan pêk bîne ji ber ku xwe wekî hikûmet dibîne. Belê. Belê birêz Mihemed niha doh di civîna de ya ku we li dar xistibû bi Fermandarê Giştî yê Asayîşê Siyamend Efrîn re we behsa mijara riyan jî vekirina riyan kiribû îro jî ji xwe ev Mijara riya Serêkaniyê û Tiltemirê hate çareserkirin û hate vekirin bi amadebûna hem Siyamend Efrîn û hem jî şandeyeke ji hikûmeta demkî. Bi vî awayî jî girîngiya vekirina van riyan ji bo vegera bi ewleya Serêkaniyê bi çi awayî ye hem jî ji bo çûn û hatina herêmê ji milê milê bazirganiyê be, ji milê çûn û hatina hesan ya gel ve û li aliyekî din ji we re hate diyarkirin dema vegera koçberên Serêkaniyê di civînê de. Yani ez dixwazim wê bêjim ev riya ku amadekarî jê re hatibû kirin ku vekin û yani vebûye het yani ez naxwazim bêjim rê temamî vebûye lê gorî nûçegihanên we da diyarkirin ku vebûye. Heta niha berî ku ez tevlî bernameyê bibim têkiliya me hebû ku em hemû aliyet li wê dekê ne li wê dekê ne ku vekin jî wa vebûya çekê pir baş e ji ber ku do di civîna me ya kampa Serêkanî de me ev yek ji heval Siyamed xwest ku rê vekin yanî çunkî xelk çawa diçû Serêkanî ku biçin ziyareta malê xwe diçûne ji Tiltemir diçûne Aliyê û ji Aliyê derbasî Serêkaniyê dibûn yanî zêdeyî saet û nîvekê du saetan rê dixwarin lê ev riya ku hati vekirin rasterast ji Tiltemir tu berê xwe bidî Serêkanî nîv saetek e. Yanî heta kêmî nîv saetekê xelk dikane biçe bajarê Serêkaniyê. Yanî ev yek ji ser daxwaza me pêk hatiye wekî Komîteya Koçberê Serêkanî ne tenê civîna do, beriya wê jî civînên me li gel kesên pêwîndarên dosya koçberên Serêkaniyê me ev yek şertê me yê sereke ev bûn ku rê bêne vekirin. Ne tenê ev ya ku îro behs dikin. Pêwîst e ku ew Serêkanî jî pê vekirin. Zanîn alî Bêsû Serêkanî ew riya Zirganê û Kisrata û Elok ew rê jî temamî vebe ku xelk ji wî berê xwe bidin Serêkanî. Vê riyana gelekî girîng e. Yek çûn û hatinê gelekî rehet dike. Ji dêvla ku biçin saeta berê xwe tu bidî Serêkanî tê nîv saetekê li bajar ye. A dide ku ev rê vekirin li gorî ku do jî me civînê de got û li gorî ku hêz berpirsê ewlekariya Hesekê jî Siyamed jî ji me heval Siyamed jî ji me re got ku wê hinek bendên kontrolê li ser rê hebin. Ew bendên kontrolê kî bin wê hêzên asayîşê bine. Ango hêzên emnil am yê ku ew binav dikin wê emnil am bine kî ne ew zarokên Serêkaniyê ne ew zarokên ku ji bajarê ji parêzgeha Hesekê nabin kesekî were li ser kontrola bajarê Serêkaniyê bisekine. Ev yek jî diyar ku ana ev îro di xitwa yani li gorî civînê ku çêbû yani li gorî civîna ku bendekî kontrolê bê avakirin ew benda kontrolê jî bi rekse bi yekser hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê ve bê girêdan da ku xelk dema vegere Serêkaniyê rehet vegere bê ku yek hesab ji wan bixwaze bê ku binpêkirin li hemberî wan bê kirin bê ku sûcekê bikin yanî ez dixwazim bêjim beriya pênc rojan xwendekarekî refê niha di kampê re xwendekar e dixwand yanî bi dayika xwe re roja înê çû serê kaniyê ziyaret bikin li ser bendê kontrolê yê dewleta Sûriyê hate girtin ew çekdarê serê kaniyê tehma wê çi bû xwendekarekî refê niha ye jê re got tu qesedê Zarok dibe ev dîmenê min e, ev dixwînim, va dibistana min heye, bi hiceta ku ew qesedê ye û îro li hemberî wî jî fîdya dixwazin, pera dixwazin ji bo wî zarokî berdin. Hetanî ev şêwa hebin ne xelk nikane vegere. Ji bo wî ew riya ku vebû, ew haciz û bendên kontrolê yê ku van çekdaran ji xwe re sûd digirtin, ji xwe re xelk digirtin wê êdî ew çekdar nemînine, wê êdî bendekî kontrolê bên avakirine. Lê ji bo meksera vegerê çawa ye? Yanî ez naxwazim wê bêjim. Divê xelkê me hişyar be. Di van demê hanê te gelekî girîng e. Yanî ha rê ve bo her tişt temam e em berê xwe bidin serê kanî jî ne bi vî rengê hanê ye. Min çima em destpêka xelekê de jî min got. Bernameyekî me wekî Komîteya Koçberê Serê Kaniyê heye. Ew bernameyê me ku pêk neye em nikarin vegerin. Rê tenê vekirina rê têrê nake. Di wan neh bendê ku me gotî ya wekî şert û mercên esas îro yek pêk hatiye. Ew jî çi bû vekirina riyên Serê Kaniyê ye. Lê hîn bendê dinê hene dibe ku li hundir serê kaniyê bi cî bibe, xelkê me em ê bi hev re vegerin. Hêvî dikim û di riya Ronahî TV de ez dixwazim ji gelê bijim. Lîstik hene. Dewleta Tirkiyê dilîze. Gelek çekdar ev hikûmeta hanê bi xwe jî dixwaze fitnê çê bike. Bila xelkê me hişyar bin. Xwe nexin riya niha. Ti kes serê kaniyê hetanî ku em komîte bi bi hêza ewlekariya hundirîn a Hesekê re bi bi hezara xelkê me serê kaniyê em bi hev re her gorî serjimariya ku me demekê li li kantona Cizîrê kir zêdetirî 70,000 xelkê me em ê bi hev re berê xwe bidin serê kaniyê. Dema ku em bi hev re bi hêza xwe bi yekbûna xwe, bi rêxistinbûna xwe em derbasî serê kaniyê bin, em ê li wir xwedî qirar bine, em ê li wêrekê xwedî îdare bine, em ê wêrekê xwedî biryar bine, wê ti kes nikane li hemberî me sûcan binpêkirina pêk bîne. Lê heger em tenê îro bibêjin, çunkî me ana dîtin beriya ku ez tevlî bernama we bibim, gelek kes reklama, gelek kes hevdî yanî dixwazin diayetê çê bikin ji xelkê re bi ha va rê vebû hûn dikanin herin. Hêvî dikim xelkê me neyên van lîstikan. Rêveberiya xweser heye, rêxistina me heye, komîtayê me koçberê serê kaniyê heye, ev mijarê hanê em dişopînne û rast e ez nikarim te te ji min pirsî wê kengî bê vekirin ez nikarim yanî kengî xelk vegere em nikarim bibêjin niha ye yan deh roj e yan mehekî dinê ye lê ez tiştek dikarim bibêjim ku dem pir nêzîk bûye demekî pir nêzîk bûye. Tenê hinek dosya hene, ew dosya bêne çareserkirin, êdî em ê bi hev re vegerine û hêvî dikim ez di wê baweriyê de me ku hevdîtinê me yên demê pêş li ser kanala Ronahî TV wê ji nav bajarê Serê Kanî. Belê em jî vê hêviyê dikin. Niha herî dawiyê birêz Mihemed ev e ku we xalên xwe yan bendên ku û daxwazên xwe we pêşkêş kirin. Li gorî vê jî heta niha hin xal ji wan pêk hatine heta xalên di pêk werin vegerek bi ewle hûn çêbikin têkoşîn û berxwedaniya hem xelkên Serêkaniyê hem koçber divê çawa dewam bike ku vî mafî bi dest bixe ji ber ku mafî rewa ye ku vegerek bi ewle bi dest bixe û vegere cih û warên xwe dema vegeriya jî Berxwedaniyek û îradeyekî çawa nîşan bide ku ew bi xwe bajarê xwe birêve bibe? Min ez dixwazim wê bêjim ji bo miletê me Serêkaniyê. Yani tişta li Çelebiyê pêk hat. Çelebiyê herêmekî bi ser Kobanê ve ye, temaşevan zanin. Min ev xelk cihê xwe. Hikûmet çi kirin? Tu mesela beriya herîn yek Çelebiyê diyar kirin. Xeliyê çi kirin? Hemû rabûn xwe pêşandan. Tekoşîna xwe kirin, berxwedaniya xwe kirin. Yekî rabûn got qebûl nakin û ya bi xelkê bû. Em wekî Serêkaniyê jî an em herin Serêkaniyê yanî li gorî ku hikûmet Sûriye hinek tişt kes li wir eyar kirine ji bo mudîrê mentiqê be, ji bo şaredariya bajêr be, heta ji bo perwerdê jî be. Dibe wekî xelkê Serêkan dibêjin gelekî bi hev re vegerin. Dema ku em vegerin Serêkaniyê Em ê bi yek hêz bin, em ê helwesta me yek be û tekoşîna me wê berdewam be. Nayê manê ku îro em vegeriyan serê kes tekoşîn û berxwedana me bisekinin ne ev şaş e. Berxwedana me heta me li derveyî Serêkanî wekî gelê Serêkanî me berxwedan dikir ji bo vegerê. Lê îcar em ê berxwedan bikin di hundir Serêkanî da ku em li wir îrade bin yanî em qebûl nekin yanî hikûmeta Sûriyeyê li gorî li gorî xwe Sûcan pêk bîne, kiryaran pêk bîne, kî kengî bixwaze me bigire, kengî bixwaze malê me talan bike, wê em ê rê nedin vê yekê. Ji me gotiye vegera serê kaniyê xitwa yekem e, xitwa duyemî jî gava duyemî jî em ê di hundir serê kaniyê tekoşîna xwe bikin. Em ê di hundir serê kaniyê çi sûc û binpêkirinê ku çêbibin li gorî ku em dizanin jî yanî her baweriya me bi hikûmeta Sûriyê nayê yanî. Dema ku hêz hêza me be, dema ku rêvebirî rêveberiya me be ji xwe em bi temamî gihiştina mafê xwe ye. Ev yek jî wek me got di dosya me de gelekî girîng e ku dibe rêveberiya Serêkaniyê ji nû ve bê avakirin. Ev ev meclîsa ku ana Serêkaniyê birêve dibe dibe bi temamî hilweşe. Yek kes dibe nemîne yanî meclîsekî nû bi hilbijartî were hilbijartin. Ev hêzin hêzin ku ana Serêkaniyê qaşo di bin navê Emnil Am de Wan parastina Serêkaniyê dikir hemû berê Emşat û Hemzata binana cil û bergê xwe guhertine û xwe kirine Emnil Amê wire ji xwe wana wê derkevine dibe derkevin jî yanî ciyê wan tune ne asayîşekî navxwe ji hemû pêkhateyên wê ji Kurdan, Ereban, Suryaniyan çi pêkhate di hundir Serêkaniyê de hebe dibe bê avakirin. Ji bona vê yekê tekoşîn lazim e, berxwedanî lazim e. Em ê jî tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe berdewam bikin. Ji xelkê me ev e û baweriya me heye xelkê me ev qas sal tekoşîn kir ji bo vegerê wê ji niha şûnde jî tekoşînekî bike ji bona ku îdara xwe biparêze rêveberî û sazî dezgehên xwe destkeftiyên xwe biparêze di hundir Serêkaniyê weke nimûne min Çelebiyê da em ê jî li hundir Serêkaniyê de vê berxwedaniya xwe berdewam bikin. Belê, Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê, spas li ser van axaftin û agahiyên te me re parve kir, bi hêviya ku cara bê em te tevlî bikin ji hundirê Serêkaniyê. Gelek spas ji bo we jî.